ئێوارا دۆ چارشەمێ یەکێ بەرچلە 2020 دەولەتا تورک ئاگادارکەر وڵاتیە کورد بناوێ ئالان شێخموس حەبەش پشتی نێزیکی 5 مەهان لە گرتناوی bi تەوانا کارێ wî di dezgehên rêveberiya Xweser a berê serbest berda. Welatiyê binavê Aslan ê 38 salî di 28 meha heftan 2021 de li gel welatiyekî din binavê Ehmed Reşîd Hisên temen 5 salî li mala xwe ya li gundê Kêla navçeya Bilbilê ji aliyê çekdarên polîsên sivîl yên girêdayî milîsên dagirkiriya Tirkiye ve hatin girtin. Ji aliyekî din ve parêzer Mennan Ehmed Beyram 42 salî ji gundê Kêlaya ji dema ku di 31 Tebaxa 2020 de ji aliyê istixbaratê Tirkiye ve hatibû girtin hîn girtiye li girtîgeha Maratê li bajarê Efrînê bi tewana derketina wî mêvan li ser kenaleke Kurdî û şermezarkirina wî ji êrişa Tirkiye ve li ser Efrînê. بڤاخۆندنەکە فەرمی ji aliyê Parlemanê Herêma Bask li İspanyayê şondeyek ji jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbasî welatê Baskê yê İspanyayê bûn. Şondeya jinan a seredana welatê Baskê bi Encûmena Şoredariya Duranko re hevdîtin pêk anî û guftugû li ser êrişên dagirkerin li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin kirin û şondeyê tekezî li ser girîngiya naskirina mafê çorenivîsa gelan û pêdiviya hevgirtinan bi gelên din re kir. Seroka Şoredariya Duranko Emma Jarstarsko diyar kir ku piştî 10 salan ji aloziyê Sûriyê rêveberiya Xweser li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê karî bû xebata xwe ji bo mafên hemû miletan û bi taybetî mafê jinan berdewam bike. Şondeya jinan bi endamê Parlemanê navara hemlara li grava Sîzarê hevdîtirek çêkir. Di dawiya hevdîtinê de her du aliyan li ser rewşaheyî ya her du welatan û rêyên alîkariya jin û civaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê û avakirina peywendiyên bihêz di navbera gelên Bask û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de gotûbêj kirin. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku rêveberiya Xweser a Baskê di sala 2017 de bi rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê re peymanek hevkariyê îmza kiribû û di sala 2019 de jî şandeke jinan a Baskê seredana herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kiribû ji bo dîtina geşedanên dawî bi taybetî mafên jinan bû. Karbidestên Almanî ragihandin ku bombeyeke şerê cîhanê yê duyemîn roja çarşemê li kargeha avahiyê li nêzîkî stasyona trênê ya sereke li bajarê Mûnixê teqiya. Di encamê de 4 birîndar bûn û liva trênan bi tevahî rawestiyan. Polîsan diyar kir ku rewşa birîndarekî ji her çaran nebaş e. Şirketa rêhesin ya trênan got bombe di dema kolandinê de li nêzî pireke ku divê hemû trên derbas bibin ji bo ketin û derketina stasyona navend teqiya. Li gorî Wezîrê Karê Hundirî giranbûna bombeyê 205 kîlogram bû. Wezîrê Almanî diyar nekir çima ev bombe nehate dîtin berî ku biteqe. Ji ber ku naskiriya li Almanya got şirketên avahiyê li bombeyên ku nehatine teqandin digerin berî ku dest bi kolanê bikin.